Biçûk û mezin ji giya re ez çavê wan ramûsim. Hunermendê Kurd Mihemed Xelîlê Xazî ango Hemedê Doman di pêncê Tirmehê de li Enqereya paytexta Tirkiyeyê di 91 saliya xwe de wefat kir. Termê kemanjenê navdar ji balefirgeha Rihayê ji aliyê xizm û malbata wî ve ji bo navçeya Pirsûsa li pêşberî Kobanî hat veguhestin. Ez silavê xwe ji miletê her însan her çar parçeyê Kurdistanê re dikim. Û got wina cinazeyê min bibine Kobanê. Me jî va qirara danî. Li vê derê jî niha va nexweşiya ji bo vê nexweşiyê me nikarim derbas kira û derbas jî nebû. Ema hunermendekî Kurd bû. Yani ji Kurda re bû. Ji bo Kurda distira. Mihemed Xelîl çend axaftinê wî hebûn, roportajê wî jî hebûn. Televîzyonê me Kurdî de jî tim bi hesreta Kobanî bû. Tim digot Kobanî. Nebû ew jê re ku herê li Kobanî wefat bikê. Li xurbetê wefat kir. Ew jî zaten ew jî êşeke mezin e ji me. Kurdê me ku em ji Kobanî hatine bûne penaber ji derve de êşeke mezin e ji me re. Hemedê Doman wesêt kiribû ku li Kobaniyê bê veşartin, lê ji ber şertên neguncav ev wesêta wî bi cih nehat. Malbata wî da zanîn ku dema şert û merc guncav bibin dê wesêta bavê xwe bi cih bînin. Gelkî qala welatê xwe dikir, gelkî qala xelkê xwe dikir, gelkî helaltî ji xelkê xwe dixwest. Yanî hero min jê dipirsî tu çi dixwazî çend rî tê talî tu çi dixwazî di heyatê de. Yanî dibe tiştekî naxwazim min xêncê xelkê min ji min razî bin, ez ji xelkê xwe razî me. Ev hunermenda dengê miletê Kurd bû, dengê xizmeta civatê dikir bi dengê xwe, bi hunera xwe. Feyê me em dibînin karekî mezin e xizmeta civakê kir. Li gorî gotinên malbatê, ew bi eslê xwe ji Pirdeya Başûrê Kurdistanê ne. Kemanjenê navdar ji 14 saliya xwe heta van salên dawî gelek stran li arşîva muzîka kurdî zêde kirin û li ber kilamên hunermendên wekî Baqî Xido û Cemîl Horo li kemanê da. Lê mexabin hîsal gelek pelgê me weşiyan wek hunermendê me yî nav û deng Seîd Gabarî, hunermendê me yî nav û deng Seîd Yûsif Rehmetî û va hunermendê me û hunermendê me yî niha din ku em ke defin bikin ew jî Hafizê Kor vana jî hunermende me bi nav û deng bûn vana pir kar ne xebat kirin bi Mişoyê Bekebûrê re bi Baqî Xido re vana li Kobanî bi nav û deng bûn lê em bi hêvî ne û em bi navê Encûmena Niştimaniya Kurdî sersaxa mala wan dixwazin û sersaxa miletê Kurd gişkî dixwazin. Xizmên hunermendên Kurd gotin ku keda wan ya ji bo muzîk û hunera Kurdan dê tu caran neyê jibîrkirin. Lê divê Kurd jî zêdetir xwedî li hunermendên xwe derkevin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, navçeya Pirsûsa Rihayê.